Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja di bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Xweda selametiyê bide me tev de. Ev bernama me jî li ser eqîdê ye. Em vêga li ser sîfetê Xwedê Teala Celle Celaluhu disekinin ku rikinê ewil e yani naskirina Xwedê û bi sîfetê wî ev rikinê ewil e ji eqîda îmanê. Sifatul maanî Sifetê maanî yani yek ji sifetê hinek ji sifetê Xwedê hene ulema navê wa danîne sifetê maanî. Ka ev çi ne? Wel muradu biha kullu sifetin qaimetun bi zatihi. Gaye bi maanî ev e ew sifetê ku qaimê bi zatê Xwedê ne. Yani ew sifetê ku xwe bi zatê Xwedê ve digirin. Ve hiye seb'un ew sifet jî heft in. Ev sifetê meanî ê ku xwe bi zatê Xwedê ve digirin ew jî heft in. Yek ji wan el qudret û yek jî qudret e. Yani qudreta Xwedê Teala Celle Celaluhu bi her mumkînata heye. Çiqa mumkînat hebin xirab qudreta Xwedê xwe bi temamê mumkînaveta ve digire û tiştekî ku mumkin be û Xwedê Teala nikaribe bike haşa tine. El îradetu yek jî îrade ye yanî xaliqê vê alema ha vê kaînata hanêkê xwediyê îradeyê ye yanî çi bike bi kêfa xwe dike, ne bi zora hineka dike, ne bi zora tiştekî dike. Bi kêfa xwe, bi îrada xwe, bi ixtiyariya xwe dike. El ilm û yek jê jî ilm e. Yani Rabbê vê kaînatê ku ev alem xuliqandiye Rabbê me ye ku navê wî Allah e. A ew Rabb xwediyê ilmekî mutlaq e. Yani tiştekî ku nizanibe tine. Çi yani çi tiştê ku heye Rabbê kaînatê bi tevî zane. El heyat yek ji sifetê Xwedê Teala jî heyat e. Yek ji sifetê maaniya ku ulema navê wa daniye maanî, yek jî sifetê heyatê ye. Sifetê heyatê yanî mana ku Rabbê me wesfekî wî heye ku heyat yanî Xweda sax e. Xwedê Teala ne mewcûdekî tişkî ku heye û miriye ne wisa ye. Rabbê me sax e û daîm sax e. Û yanî wesfê heyatê ê wî ye û temamê heyatê jî kaniya tevê heyatê jî ew e. Yanî temamê tiştê ku vêga sax in û tiştê ku berê jî sax bûn û heta qiyametê jî wê sax bin û ebedî wê sax bin tev ew heyata wan ji kîsî Xwedê, Xwedê wê wesfê heyatê û saxiyê dida wan. Yek ji wesfekî Xwedê jî sem e. Sem' yanî mana bihîstine. Yanî Rabbê vê alemê, vê kaînatê ku navê wî Allah e, her tiştî dibihîze. Yanî ti deng ji Xwedê nayêne veşartin. Çiqa nizm be, çiqa bi çi şeklî be, Xwedê Teala Celle Celaluhu temamê denga dike. Tişkî ku dengekî neçe Xwedê tine. Yek jî basar e. Basar yanî Rabbê vê alemê tiştê mewcûd her tiştî dibîne. Temamê mewcûdata dibîne. Tiştê ku hene Xwedê Teala teva dibîne. Tişkî ji ber Xwedê bê veşartin ya ji Xwedê Teala nebîne ya jê nepenî be tine ye. Rabbê kaînatê her tiştî temamê mewcûdata dibîne. El kelam yek jî sifetekî Xwedê jî kelam e, yanî Rabbê me haşa ne lal e, Rabbê me xwedî xeberdan e, xeber dide. Bi wî şeklê xeber dide ji pêxemberê ji enbiyayê xwe re wehyê dişîne û artıq tiştê ku emir dide melaîketê xwe, tiştê ku melaîketê wî çi bikin, çi nekin, Xwedê Teala bi emrê Xwedê wa tişta dikin. Ji ber wê Rabbê me xwedî kelam e, xwey xeberdan e, yanî Rabbê me xeber dide, haşa ne lal e. Ev anha sifetê hanekê ulema navê wa daniye sifetê meanî. Çunku evan tişta mane ne. Yanî tedî mane û hene û madde heye. Madde tiştê ku mesela meriv kare temas bike bi destê xwe rajiyê de mesela meriv temas bike ev ev jê re dibêjin madde. Madde ku mesela di cîkî de disekine cîkî îşxal dike cîkî tije dike ev ya jê re dibêjin mesela madde. Ama wesf me'na Tiştê ku meriv manewî ye, meriv tiştî meriv nikare temasî wî nakê bike. Wesf e. Yanî xwe bi madda ve digire. Wesfe xwe bi maddê ve digire. Ji ber wê ev sîfetê hanêkê mesela ilim mesela sîfe sîfeteke ji însan re. Tu nikarî tu bêjî wela ev ilmê di însan dizê destê xwe bidime wî ilmî. İlim ne tişkî wisa ku tu destê xwe karibî bidiyê de. Weya xwe tu mesele ew ki jî heyat mesele. Tu nizanî mesela reh hey heyat ne tişkî wisa xuyayî û li ber çava û ew ku ku tu karibî destê xwe bidiyê temas bidiyê de. Mesela weya xwe tu mesele bihîstin jî wisa ye. Erê destê xwe karî bidî guh ama bihîstin ne guh e. Bihîstin wesfeke ji guh re ye. Mesela dîtin jî wilo. Mesela dîtin wesfeke, dîtin mesela dikarî destê xwe bidî çav ama destê xwe nikarî bidî dîtinê, dîtin wesfeke. Tiştê wesf mane ne, meriv nikare destê xwe bide wa temasî wana ka bike. Mesela xeberdan jî wisa ye, tu nikarî xeberdanê wilo bigirî ew ku bikî destê xwe bidiyê de. Ew mesela xeberdan ew deng wilo ne tiştekî ku lo dikaribî destê xwe bidiyê mesele ew bikî. Ji ber vê ji va re gotine mane. Mane yanî tedî madde heye da yanî bi tabîra ew cewher heye û wesf hene, sifet hene, araz ji va re dibêjin. Ji qismê mana re, ji qismê sifeta re ji va re dibê araz ulema. Ama tiştê ku aras xwe bi wa ve digirin ew mesela made cewher jê re jê re dibêjin ew aras xwe pê ve digirin. Mesela reşayî yanî wesfeke xwe bi tiştekî ve digire ya bi hesinekî ve ya bi textekî ve ya bi kevirekî ve mesela ew made ne ew reşayî spîtayî ya xwe nermayî hişkayî vana ji wan dibê sifet evane wilo dî ev qudret û îrade û ilm û heyat û eva tiştê ha jî mane ne bi wî şeklê hane îdî tebî haşa Xwedê ne madê ye Xwedê Teala ne cewher e jî Rabbê kaînatê yanî zatê wî tiştekî ku em nizanin çawa ye yanî zatê Xwedê Xwedê Teala bi sifetê xwe daye hînkirin bi me ema zatê Xwedê Teala Xwedê zatê xwe bi me nedaye hînkirinê. Çunku yanî ji bo meriv zatê Xwedê ew gere meriv Xwedê Teala bibîne. Ê wexta meriv Xwedê bibîne jî îmtîhan namîne. Yekî ku zatê Xwedê Teala bibîne ne mimkin e bibe kafir. Ji bo Xwedê Teala jî ev dinya me ji bo îmtîhanê çêkiriye. Xwedê zatê xwe nîşanî me nedaye. Ji ber wê zatê Xwedê Teala eqlê me nagihiyê tişkî çawa ye. Çunku Xwedê gotiye ez ne weke mexlûqê xwe me. Mesela madde mexlûqekî Xwedê ye. Êdî Xwedê jî gotiye ez ne weke mexlûqê xwe leyse kemithlîhî şey'un tişkî weke Xwedê tine di kaînatê de. Ji ber vê demek wexta madde mexlûqê Xwedê ye em zanin kî Xweda ne, ne madde ye. Cewher mesele ji ber ku mexlûqê Xwedê ye em zanin Xweda ne cewher e. Vî şeklê hanê ev sîfetê Xwedê jî ne weke sîfetê me ne. Yanî ilmê Xwedê ne weke ilmê me ye zanebûn, zanebûna Xwedê ne wek a me ye, qudreta Xwedê ne weke karîbûn û qudreta me ye. Yanî ev sîfetê Xwedê erê di nav de muşterek jî be ji ê me re jî tê gotin ilim, ji ê Xwedê jî tê gotin ilim nav muşterek jî be ama di heqîqet de ne weke hev in. Vî şeklê hanêkê em îdî bi vê qederî ev sifetê meaniya me got. Îdî sifet jî qismek sifet jî hene Xwedê ji wa re got çi ye ulema nav li wa kirine gotina sifetê menewî. Ji wa re gotina sifetê menewî ev kîjane ew sifetê wê ye ehkam letî teterettebu ala thubut sifat el maanî. Ew sifetê ku bi di pey sifetê maaniya re. Ev sifetê ku mane ne. A yani di pey wan re tên فحينما ثبت له سبحانه صفة القدرة نتج عن ذلك كونه قادرا. Wexta em dibêjin Xwedê Teala xweyî qudret e, em dibêjin xweyî qudret e, ha dêmekî Xwedê Teala qadir e, dêmekî Xwedê Teala kare tişta bike. Mesela Xwedê Teala yanî wesfê karîbûnê ku kare tişta bike jê re heye. Vî şeklê hanêkê ev sifetî dî tev jî wexta ku em dibêjin Xwedê Teala xweyî ilm e, ha dême Xwedê Teala elîm e. Wextan bê ilm ji Xwedê re heye, yanî Xwedê elîm e, xwedî ilm e. Wextan dibêjin xwe heye wesfê heyatê ji Xwedê, yanî mana Xwedê Teala xwedî heyat e. Xwedî heyat e. Wextan bê wesfê sem'ê ji Xwedê re heye, yanî mana wê Xwedê Teala xwedî bihîstin e. Yanî tişta dibihîze. Vî şeklê yekî ku wesfê bihîstinê jî re tune be nabihîze tişta. Vî şeklê hanêkê ulema ev tertîb çêkirine. Yek qismek jî sifetê Xwedê ji wa re gotine sifetê efala. Sifetê efala ev çi ne dî sifetê efala çi ne ve hiye ma werede fil Qur'anî wasful xaliqî biha. Êd Qur'anê de wasif bû yanî hatiye ku Xwedê Teala bi wan hatiye wasif kirinî. Ke rizqî mesela weke rizq. Tediyên bi inna Allah huwe rezzaq rezzaq tenê Xwedê ê ku rizqat şîne Xweda ye. Vî şeklê hanêkê Ev ji var dibêjin sifetê ef'al e yanî ê ku rizqa dide. Ê ku riziq dide insana ev riziqdayîn jî fi'lek e. Yani riziqdayîn fi'lek e. Mesela ilim ne fi'lek e ama riziqdayîn fi'lek e. Mesela heyat ne fi'lek e ama mesela emel kirina tişta ev ya fi'l in. Ke rizqî wel emelî kirina tişta weke mesela xulqandina tişta ev ya fi'leke xulqandin. Mesela xaliq ku em dibêjin xaliq yanî ê ku tişta dixuliqîne ev ya ev xulqiyet fi'leke. Weya xwe te'lîm Mesele hînkirin evana fi'l e. Wel în tedî xwe tela insana hînî tişta dike. Bi wehya xwe, bi îlhamê, bi gelek wesîle xwe tela insana hînî tişta dike. Wesfê te'lîmê ev ya fi'lek e. Wel inbaî mesele înba xeberdayîn ku meriv bilgî xeber mesele hinek tişta bi hinek insana bide xeberê bide wan wan jê xeberdar bike ev jî fi'lek e. Ser pêxemberê me Xwedê Teala gelek tişt pê dane hînkirinê, wî jê xeberdar kiriye ji gelek tişta. Ha ev xeberdayîn ev ya fi'leke yanî kirineke. Wel îta ya xwe tu meriv tiştekî bide yekî. Ha ev ya Xwedê Teala ku gelek tişt dane insan dane melaîketa dane mesela gelek mesela mexlûqata. Ev dana tişta ev ya jî fi'l e. Ji ber vê ji van wesfê hay ku di Qur'anê de hatine bi vî şeklê ha ji Xwedê re ev ya ji wa re gotina sifetê ef'ala. Es-sifatul cami'atu sifetê ku cami'in yani gelek sifeta di xwe de digirin kul uluwî weke bilindbûnê Ulu bilindbûne sifetekî cami e. Wel îzamî wek mezinayiyê, wel kîberî, kibir yanî ew jî mana mezinayî ye. Wel mulkî yaxud mulkiyet. Tedî xwe tela melîk e yanî kaînat tev mulkê wî ye xwede melîkê kaînatê ye. Yanî xwediyê kaînatê ev jî wesfekî cami e. We tekebur Tekebbür jî mana mezinayî, ev wesfekî cami e. Wel cebarût, cebarût jî mesele ya ew jî bi mana mezinayî tê. Tedî hinek ferqê wan hinek tişt van van tabîrê hanêkê ferqê wayî hûr hene piçûk hene ama em bi zimanê xwe gelek kelîmê erebî hene di va zimanê dî de kelîmê muwafiqê wan tune ne. Yani kelîmê ku wan bide îfadekirin zimanê Erebî fere ye. Yani fere ye ema zimanê ev zimanê dî wekî Kurdî be, Tirkî be, wekî Farsî van zimanê dî teng in. Ji ber ku teng in di heqê her kelîmê Erebî de yani ê ku tu li hendava wê çi kelîme tê îstîmalkirinê jê re tune ye. Ji ber vê em mesele ev zimanê me aciz dimîne ji tabîra van kelîma re. Wesele mesele izzet izzet yani wesfê izze izzetê yani izzet yani Xwedê Teala Celle Celaluhu çi wextî bixwaze kare intiqamê zalima bistîne ya tiştê ku Yani yekî karibe ji ber Xwedê haşa bireve tine ye. Daîmî Xwedê Teala ezîz e. Weya xwe wesfê quwetê mesela quwet ji Xwedê. Evana wesfê ji var dibêjin sîfatê camîe. Vana sîfetê cami cami'in gelek mane dikevine binê wan de ku belkî em bi zimanê xwe bi va zimanê dî belkî em nikarin teva xweşik tebîr bikin. Ma ev sîfetê hanekê ji Xwedê re hene. وقبل أن نفصل الكلام في كل قسم على حدة بريا ku em tefsîl bikin xeberdanê حقي هر van van وصف van قسمة ده نؤكد أنها جميعا ترتكز على ثلاث أسس em vê bêjin em ku yani her yek ji vana li ser sê esasat sekinin delle aleyha el-kitabul aziz ku kitaba aziz xwe tala delalet dike li ser wa yani wa bi me nîşanin ku her yek ji van li ser sê esasa ye yek jê el esasul ewwel ê ewwel et-tenzihu عن أن يشبه شيء من صفات الله تعالى شيء من صفات المخلوقين. Yani ev sıfatê hanî ku hene, ev sıfat mesela bi navê xwe jî be di mexlûqa de jî hinek hene ji wana. Ama sıfatê mexlûqa û sıfatê Xwedê ti ti şeklî de ne weke hev in. Belkî di nav de muşterek bin, di nav de ji xeyrî nav pê ve di ti di ti yani şeklî de ne muşterek in ji hevdû cuda ne. İdî Xwedê Teala tebî viyat Qur'anê de gotiye eleyse kemithlî şey'un ve huve semî'ul basîr tiştekî weke Xwedê tiştekî weke Xwedê be tune ye Xwedê Teala semî û basîr e ti tiştekî ku weke Rebbê kaînatê be tune ji ber vê nake ev tiştê ku em dibêjin di heqê mexlûqa de û em di heqê Xwedê de dibêjin ê Xwedê û ê mexlûqa di hevdû ferq in. Ji hevdû cuda ne. Weke meselen bêjin ilim. Ilmê insan û ilmê Xwedê ne weke hev e. Heyata insan û heyata Xwedê ne weke hev e. Qudreta insan qudreta Xwedê ne weke hev e. Ti sifetê Xwedê Teala û sifetê mexlûqa nabine yek. الثاني الإيمان بما وصف الله به نفسه أو وصفه به رسول الله صلى الله عليه وسلم گەرە تشتێک خودێ وەصفێ خۆ کردیت قورآانی دە گەرم باوەریە پێ بین شتێک و پێغەمبەر جی وەصفێ خودێ کریە ژێرە وەصفێک و گۆتنە چێکردنە گەرم باوەریە بویژ بینن مع التأكيد على أن صفات رب العالمين أعلى وأكمل من أن تشبه صفات المخلوقين المحدثين والفانين. Em viya jî bizanbin ku ew sifetê ji Xwedê re hene, ti carî ew sifet û ew sifetê ku ji mexlûqa re hene va ev tiştê ku hatine xulqandin û muhdesin, muhdesin yanî pişt re hatine îcad. Te dî sifetê Xwedê baqî ne ema ê mexlûqa muhdesin pişt re hatine çêkirinê. Sifetê mesele Xwedê qedîmî ne ji berê ve hene tinebûn serwara derbas nebûye ema ê mexlûqa muhdesin yanî pişt re hatine çêkirin û fanî ne yanî vêga hene sibê dibe tune insan heye vêga tişkî zane sibê ji bîr dike tune insan heye vêga heyata wî heye sibê dimire û heyat diçe. İnsan heye vêga qudreta wî heye, sibê ew qudret mesela tê haletekî ku nikare tiştekî bike, ixtiyar dibe ya wekî dî nexweşîk lê dikeve. Ê van ê mexlûqa fanî ne ê Xweda baqî ne. Ve yedullu lidhalike ji bo vê deretke qewluhu teala leyse kemithlî şey'un ba'de qewlî huve semî'ul basîr piştî ku gotiye semî û basîr vî şeklê fekeennehu îşaretun ilel xelqî liyuthbîtu lehu sifeteyî sem'î wel basarî. Bîma yelîqu bi celalî we kemalî. Yanî ewil mesele Xwedê Teala gotiye ku gotiye leyse kemisli we huwe semî'ul basîr ku gotiye mislê Xwedê tine. Xweda semî û basîr e yanî sem'ê Xwedê ni sem'ekî wek ê xweş Xwedê re tefekur nekin. Yanî guhekî haşa bihîstineke weke bihîstina xweş Xwedê re tefekur nekin. Dîtine weke weke dîtina xweş Xwedê re tefekur nekin. Lewra tiştekî weke Xwedê tine. Vêga em bi guhê xwe dibihîzin ama ê Xwedê çawa dibihîze em wê nizanin. Em zanin dibihîze çunku Xwedê gotiye ez dibihîzim tişta. Ama negotiye ez çawa dibihîzim ji ber wê em jî nizanin Xwedê çawa dibihîze. Mesela Xwedê gotiye ez dibînim, ha em zanin Xwedê dibîne lewra Xwedê me daye hînkirin gotiye ez tişta dibînim. Ama dîtina wî çawa ye em wê nizanin. Ha dîtina me bi çava ye. Ama dîtina Xwedê çawa ye? Em vê nizanin Xwedê Teala bi çi şeklî tişta dibîne. Ha, ji ber wê nakê ev wesfê ku em ji xwe re ew dikin wesfê Xwedê ne weke wesfê me ne. Îdî emel mexluqat feleha sem'un ve basarun yunasibani halaha minel qusuri vel fenai. Ê mexluqa sifetê wan weke wan in, qusur tê de hene, fanî ne vesair. Esasê dî ku ev sifet xwe li serê digirin et tefwîd. Tefwîde ve yekunu bi qet'il emeli an idraki heqîqetil keyfiyetî. Ger em divê ku em umîda xwe bibirin, keyfiyeta va sifeta çawa ye divê em umîda xwe birin, em ti carî ne mumkin e bielimin. لأن إدراك هذه الحقيقة والإحاطة بها مستحيل. إدراك van حقيقتا محالة ku insan tam teferruatî zanibe û bielime. Bi delîlî qewlî teala bi delîla vê ayetê ye'lemu ma beyne eydîhim tiştê ku yanî li ber insanan e yanî insil ber Xwedê Teala zane we ma xelfehum tiştê ku li pişt wan e we la yuhîtûne bihî ilm ilma ema insan mexlûq ilmê Xwedê Teala yanî di heqê Xwedê de nizanin mesele tiştekî ancak sifet ne ku ew jî bi lafzê xwe Xwedê Teala me daye hînkirinê, a em zanin wa. Tişkî Xwedê me nedabe hînkirin ji xwe em nikarin di heqê Xwedê de bielmin ya tişkî pêxemberê me bi me nedabe hînkirin em nikarin ji cîkî dî em bielmin û ew sifetê ku Xwedê gotine jî zat û sifetê xwe te li heqîqeta wan jî em tam nizanin çawa ye. Lewra em mexlûq in, Rebbê Xaliq kaînatê Xaliq e. Ha, xaliq ticar di heqê mexlûq e, mexlûq di heqê xaliqê xwe de nikarin tam bielmine tişta. Mesela em teşbîhekî mîsalkî ji vê re bidin, mesela robotekî ku muhendisek robotekî çêdike, e mesela ew robot heqê wî muhendizê xwe de tişkî nizane. Ha, yanî nizane wa muhendizê xwe tarîf bike. Evî em jî bû şeklî em Rabbê xwe nizanin tarîf bikin. Ancak Xwedê Teala bi qasî ku bi me daye hînkirin em zanin wekî dî em wekî dî em nizanin. Î Xwedê Teala selametiyê bide me û Xwedê Teala me tewfîqa me bide bername me li vir qediya. Heta nekî bernameke dî ûn emanetî Xwedê bin. Wesselamu aleykum rahmetullahi berekatuh.